Li bajarê Efrînê çi bû? Bajarê Efrînê me berî niha ez ne şaş bim hefteyek bûn, deh roj bûn me ji we re nûçeyeke kuştina jineke Kurd anîbû ser ekranê, me nûçe ji we re pêşkêş kiribû. Li Efrînê Tawanbarê sûcdarê kuştina wê jina Kurd wê demê hatibû girtin lê niha azad bûye, mirovên wê jinê ji me re dibêjin. Roja danzdeh Hezêrana 2023 Hezêran meha şeşan e ne? Meha Hezêranê meha şeşan e. Wê demê me nûçe ji we re pêşkêş kiribû. Ofê Şêx Ehmed Di nava mala xwe de bi kêran hatibû kuştin. Me wê demê girîngî dabû vê mijarê. Kesê ku ew kuştibû, zêr û pereyên ku di mala wê de hebûn hemû biribûn û mala wê şewitandibû. Wê demê erebek ji ber wî sûcî hatibû girtin. Lê piştre serbest hate berdan û li şûna wî bira û hevjînê wê jina ku hatibû kuştin hatine girtin. Dayika Awfê ji Efrînê ji Rûdawê re dibêje, Mehkeme, dadgeh dixwaze kujer bê sûc derxîne û dibêje ew bi ti awahî biryara mehkemê qebûl nakin. Hawara Dilşewat a dayikeke Efrînî ye li ser kuştina keça wê ya 40 salî. Ofê Şêx Ehmed jineke Kurd 40 salî bûye. Ew ji gundê Şêx Mihemed e. Zewiciye û bêzarok e. Roja Duşemê duwazdehê Hezîranê li Efrînê di nav mala wê de hatibû kuştin. Erebekî hawirde bi navê Ebû Samir ku xelkê Ğûteya Rojhilat e, bi tohmeta kuştina jina Kurd hatibû girtin. Lê dadwerê leşkerî tohmetbar azad kiriye û Henîf Xelîl Henan hevjînê Ofê û Mesûd Şêx Ehmed birayê wê destgîr kirine. Dayika Ofê ji nav mala xwe bi kezebeke şewitî ji Rûdawê re axivî. Wê got ew dixwazin kujer bêrî bikin û bira û hevjînê qurbaniyê gunehbar bikin. Kesî herê malê xwe xira bike. He, hela ewlan û mezin in û dewlet in û wer vê şûre ji min re hewl din alêke çû bibe. Cara wana di emra de bîye. Hir û hewa berdane û Mesûd û Henîfa girtine. Mêrî Ufê girtine û layî min girtine êke di isti mekin. Hela were ev çi til qanîn e, çi til dewlet e, çi til hikûmet e. Wela ez nizanim. Bi Xwedê ez nizanim. Orta ez nizanim eke bibim çi. Orta ez amanê xwe dikim erd û erş. Ez dikim bangînê xwe dikim çaw çema. Çaw çema hir û qîza min çî xwîna xwe da bîn ji me naskinin. Roja dozdehê Hezîrana 2023an Ofê Şêx Ehmed di nav mala wê de bi kêran hatibû kuştin û zêr û pereyên nav malê hatibûn birin û nav mala wê jî hatibû şewitandin. Kesûkarên wê tekez dikin ku malbateke erebên hawirde ku dest danîne ser malekê di heman avahiya qurbaniyê de bi eşkereyî gefa kuştinê li Ofê û hevjînê wê xwaribûn. Husên Omer, Rûdaw. Ji Nemsa ji bajarê Vienna Zekeriya Hejar apê Ofê ew jina ku li Efrînê hate kuştin mîvanê min e kak Zekeriya. Bi xêr hatî çi mehkemê çi dadgehê ev biryar da heta ku kujer serbest berdane û li şûna wî birayê Ofê û hevjînê wê girtine? Mixabin kek Dilbixwîn saeta we xweş be. Xweştir. Ji bo Mijarê we hûn tê meselê dikevin û dixwazin bo meselê ji hev de derînin. Dê eva Mesûd roja gihatine va mesela çê bûye birê keçikê li nav erdê xwe kevir vedidan. Kevir ji nav erdê xwe paqij dikirin û şehdê wî jî hen û ne yek û ne du du û ne sê û ne çar. Hatine ew ya ji mal birine, gotî inî Ruwa Uf cenazeyê wê rakirine, ser çavê wî bi xwîn bûye. Wî cenaze rakirî ser çava bi xwîn bûye, xwîn hatiye ser çavê wî jî birê wê. Belê, dibîsin. Bûye. Tu muşerê kir cerîmê de yani tu jî vê re te par vekirî ve cerîma. Û mêrê wê jî feqîr û li ser karê xwe bû, li ser îşê xwe bû, saet niha xeber danî gotî mala te agir vê ketiye û jinka te jî îş te şewitandin û kêra lê xistiye. Rabî va tişta jî yanê îro hatine ewa jî berdane va kesî gir û va cerîme te kirine heye muttehem ê berdane hatine bi vana girtî yanê maqûl e birê birê keçikê here vê karî bikê birê jinkê vê karî bikê karikî ne rastî yanê xuya ye. Belê berdane hûn wî nas dikin ew ê ku yanî biraziya te kuştibû xelkê ku derê bû? Ewna dibên cîranê wî ne xelkê Xûta ne. Xûta. Ji Xûta ne. Berî wê mişkîle mobinê wan de hebîye gotî nizam çi hatî hewşa we kam kê hewşa we sekin ji ber gi hewşê se bikin gi sekin çi di hewşê de heye çi di malê wekî çû yanê kontrol kin yanê malê sekin ere kesî van heye tune ye çi di hundir de ye çi tune ye yanê xuya ye yanê mesele çi ye yanê û di pê re jî va îşa çêbû yanê yanê kî kê vê însanê yanê bi va rengî bikujê. Piştre serbest berdane kek Zekeriya. Piştre yanî derketiye mehkemê dadgehê biryar daye ku serbest e yan jî azad be. Erê ew mehkemê berdayî gotî tu azad e û me tişt ji vayî yanê ne yanê me tişt ji vî fehm nekirî yanê yanê tişt jê ew nekirin yanê gotî heva berî yanê berdane Dizanê. Meselê îro wekî witî azad bûye û hatine yanê mêrê jinkê girtine. Yanê wela yanê mera mera yanê vê însanî tê girtin yanê va mêrê jinkê cara mera bi çi heqî mera vê însanî digire yanê. Baş e li wê derê qet kesekî we heye ku vê dawê bişopîne, bi pê keve, xwedî lê derkeve? Kekê Dilbixwîn, kî hûrê di vê meselê keve? Kî hûrê noka mumkin ez den dikim bibên hevo ji gund de yanê mumkin hîn tehde were ser birid me jî û mirovid me jî yanê hîn hev jî heye yanê mala pêşmerge çar tene însan hatin kuştin ka gihîştin ku derê Cindirêsê gihîştin kijan evê yanê nagînin ti ti hedefa Hûn dikarin li wir kek kek Zekeriya hûn dikarin li wê derê tiştekî bikin cî meselen li li Nemsa nizanim yanî li wê derê hûn bikaribin zehmet e. Kek Gulbixwîn cerîmet ji vê ji vê mekintir hene niko çî bûne Evdû û Henan yek jê pismamê min e yek kurê birayê min bî hat kuştin li nav zeytûna heta naka di hepsê de ye mehkeme ên hukum nedaniyê hukum nedaniyê û hîn tehdîda jê re dişînin hûn kê sulh bin dizanê lê hîn em tiştin dijî bikin yanê hîn hîn di wir de jî meselok heye yanê kî hûrê serê xwe rakê ji dest va çekdarit wekê gotî nîzamsiz va çekdarit wekê gotî yanê Yanî ne tê muhesebekirin, ne munezema ki tu herê xwelê bigirê û tu bibê hevna cîhetik yanî nîzamî ne ki tu herê giliyê xwe li wan bikî. Îtîlaf dibêje Kek Zekerî, Îtîlaf dibêje neheqiyek li we çêbû bi me re bikevin pêwendiyê em ê xwedî li heqê we derkevin. Hûn qet bi Encûmena Kurdî bi ENKS'ê re, bi Îtîlafê re, bi hikûmeta demkî ya opozisyona Sûriyê re mane ew li wê derê hikûmet in qet we hewl neda bi wan re bikevin pêwendiyê û vê dawê teslîmî wan bikin? Wellahî li wê dê tu zanê mirovê min li wê derê hene lê ti kesî va cerîmetê pir cerîmet çêbûn û ne kesî wekê gotî kanî destê xwe tê kira û ne kanî îşik bikira yanê kir yanê yanê ew jî wekî me bindest in ew munezeme di wê derê gi ene kesê gi kîne heva kesi di wê derê ew jî wek me in yanê nikanin Nikarin yanê ti karî bikin. Mesele ji me hemiya mestirekekê dil bixwîne. Ez xuya dikim yanê yanê saeta wan xweş mimkên wekî gotî. Yanî xwe rehet bikin jî lê bes tişt jê nayê der. Ez spasiya wan jî dikim û her kesî bi me re rabiye û qenatê Rûdaw jî. Belê. Her kesî ew bî yanî eyne nakim yanî hew ji wek me feqîr in yanî xuya ye. Gelekî spas. Zekeriya Hejar ji Vienna mîvanê min bûyî. Sax bê dilê min, spasiya we dikim, kadirê di we û va îhtîmamê we va meselê, ez spasî kêca ji we re dişînim, hûn derdem pêş kevin. Sax bî, gelekî spas.